Baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hediye Brahîm, em ê pirtûka Refa Dozdehê berdewam bikin, gihabûn beşa duwê rûpela 66. Wana me pêşwazîkerên pêhesîn. Beş sax ser pêşwazîkerên pêhesînê tê şîrovekirin. Ev pêşwazîker jî cûreyê wê hene, em ê niha bidin xuyakirin. Her cûrek em ê li wanekê de bidin xuyakirin karê wê çawa çêdibe. Destpêkê pêşwazîkerên pêhesînê çi ne? Pêşwazîkerên pêhesînê şane ne pêhesînê. Ew şana karê wa çi ye? Berî niha me cûreyê şaneyê sinerî birin, me got şaneyên pêhesînê hene, yên tevgerê hene, yên girêdanê hene. Gorî çi bû? Gorî karê wan e. Em niha gorî karê wa behsa wa dikin. Me got şaneyên pêhesînê gorî ewayê wa çawa ne yek çemserî ne. Ev şaneyên pêhesînê karê wa çi ye? Çi hişyarîkirina ku ji derveyî çêdibe yan hundir wê laş de çêdibe, digihênê ku dê digihênê navendên sinerî. Digihênê navendên sinerî li me jî ji ber ku werê bersivdayînek jê werê çêkirin ev zindî karibê karê xwe bi hevsengiyekê pêk bê. Şaneyên pêhesînê ew şaneyên sinerî yên yekçemserî ne ku karê ma yan hişyarî kirina laş de çêdibe ji derve bê yan ji hundirû ve bê digihênê ku dê digihênê navendên sinerî. Şaneyên pêhesînê jî em dikarin bêjin ew pêşwazîker in. Vê dê çi jêr tê gotin? Ew pêşwazîker in. Niha min got şaneyên pêhesînê sinerî ne. Lê belê belkî şaneyên pêhesînê hebin ne sinerî bin lê gorî karê şaneyên sinerî karê xwe jî pêk bênin em ê niha gorî cihê wa zanibin cûrê wa jî çi ne şaneyên pêhesînê hatin xuyakirin çi ne ew pêşwazîkerên pêhesînê xwe. Em ê ên cûreyên pêşwazîkerên pêhesînê gorî cihê çêbûna wan yanî cihê tê de çê dibe gorî wana ka em ê wan bikine cûra. Li vê dê dibîna du cûra û em ê bînin cûdahî navbera her tika de çi ye. Li vê dê li cem me yê cûreyê yekema heye û yên doyem. Yê yekem em dikarin bêjin yên destpêkê jî. Yên yekem çi tê de tê xuyakirin bîkûn ev şaneke senerî ye me got şaneyên senerî yên pêhesînê yek cemserî ne bînin yeke tenê jêr derdikeve. Yek ji vana ke denderî disa ya dî lîfê şanê. Li çerm de çerm de çi heye? Destpêkê denderî ji gorî cihê herkoka sinerî ji denderî dist dest pê dike çê gewdeya şaneyê ji gewdeya şaneyê çê lîfê û ji lîfê çê şaneke dî. Li vê dê denderî dist çi dike? Hişyarkirina pêşwazîkirinê jê re çê dike. Lê ev denderî dist Çi tê de heye? Bê kalanê mêjî nîne. Kalanê mêjî li ser nîne. Ku tê de na, lawayê derveyî ne hazir in gava hişyarkirina çê bê. Lê ev hişyarkirin vê çawa bê? Ev hişyarkirin vê guncav bê. Ne her hişyarkirinek her kokeke sinerî li cem çê bê. Gava ev hişyarkirin Guncav bê wê çi çêbê wê nûka her ku kes nerî çêbê wê nûka efşana pêhesînê karê xwe pêk bê. Hişyarkirin çê tê de çêbe bê li kîjana de lê tenderê tişta digihênê gewdeyê digihênê lîfê û diçê. Li vê dê de me hat xuyakirin yên yekem çawa ne lê cihê wê çi ye cihê çêbûna wê çi ye cihê çêbûna wê sinerî ye. Sine rî. Cihê çêbûna pêşwazîkerên yekem yên pêhesînê sineriya û destpêka wê çi ye denderê sin yên bê kalanên wîjînê jî. Yên doyem çawa ne? Yên doyem dibê şaneke pêhesînê heye lê ne seneriya. Yani cihê çêbûna wê ne seneriya. Yên yekem sinerî bûn, yên vênakê ne sinerî bûn. Lê bênin der destpêka wê nake çi pêk tê ev şane ji bijanka ji ber ku pêşwazîkirina hişyarkirinê çê bike. Ev şana pêhesînê wê biriya tûrbûnekê li vê dê de wê şaneke sinerî ve ê girêdan yeke pêhesînê Li vê dê torbûn jî heye. Li vê dê şaneya pêhesînê ne sineriya ji ber vê yekem bêjin yên doyem. Çi tê de heye? Torbûn jî tê de heye. Dûvra şaneka sinerî tê. Ev şaneya pêhesînê ya ne sinerî. Çi pêk tê bijankê wê hene ev bijank hişyarkirina pêşwazîkerê dikê jêr. Li vê dê çi cudahî heye? Ev sineriya ev ne sineriya. Li vê dê tûrbûn nîne li vir tûrbûn heye. Ev cudahiya navbera pêşwazîkerên pêhesînî gorî cihê çêbûnê yên yekem, dikarim bêjim yên destpêkê û yên doyem jî. Û awayê wa çawa ye? Em ê ên lê belê cûre nedî jî bi awayekî dî jî hene. Cûreyê pêşwazîkerên pêhesînî gorî xwezayê hişyar kirin. Yanî ew hişyarkirina tê çêkirin çawa ye gorî wê nakê navê wê tê çêkirin. Çar cûre li cem me hene her yek ji wa em ê şîrove bikin yên kîmyayî hene, yên germahî hene, yên deng, yên şewqî. Pêşwazîkerên germah yekîn kîmyayî dest pê kê kîjan in yên bihêndanê ne û yên tiştinê ne. Bihêndanê gava bihêne ku werê ew bihên çawa ez pê dihisim vê pêşwazîker ji vê bihênê re hebin. Gava ev pêşwazîker hebe wê çi çêbe wê ji min re herkokeke sinerî çê navenda sinerî. Lê ne bihêndanderî jî tiştin jî yanî tehm gava ez tehma tiştekî jî bikim ez çawa tehm bikim çê me jî ji mir dê xuyakirin ev tehm çi ye. Li vê çi navê wa ye? Kîmyayî. Çima em bêjin wa kîmyayî? Ji ber ku molkûlên molkûl mesela molkûlê bêhnê tên tevin bozda li bozda tên helandin. Fekikin. Ji ber vê yekê dibêjin yê bêhndanê kîmyayî ne. Yê ciştinê jî yê tamê jî xwarin gava çê ser ziman dihelihê. Mana tu ev jî kîmyayî ye. Ji ber vê yekê em bêjin pêşwazîkerên kîmyayî. Yê cûreyê dua bi yê germahî. Em ka bêjin yê germahî yê fişarî yanî çekî bêhtir bidin xuyayî. Ji ber ku cemeda germa tişteka yekî biêşînê Xwaz pê biêşihim jî fişar hebê ev hemû jê re li pêşwazîkerên germahiyê jê re tê gotin. Ku dê dehê ku dê çê pê cihê wê neke çerm. Çerm dê. Yên siya pêşwazîkerên deng. Gava ez denga dikim ev deng jî vê pêşwazîker jê re heme ji ber ku bigihê navenda sinerî ji min re bidê xuyakirin ev dengê çi ye. Yê dawî pêşwazîkerên şewqê gava ez dîtinê dibînim. Mane şewq dikeve çav de û nûkanê çê dibe hişyarkirin tê de çê dibe. Ev hişyarkirin jî ji min re herkokeke sinerî dibe navenda sinerî ya dîtinê li ku dê de çav de çê dibe. Bêje ev şaneyên pêhesînê yê bi va awaya sa karê xwe çawa pêk tîne? Çawa hişyarkirin tê çê dibe, çawa dibe herkokeke sinerî, çawa çê navenda sinerî. Destpêkê gavên wê hene çar gavên ya ewelê hişyarkirineka guncav. Niha me destpêkê got, me got wexta li vê dê hişyarkirin çêbê vê guncav bê, bê kafî bê. Heta ev hişyarkirin çêbê ez pê bihsim. Germ germahî hebê lê ne gelek bê, distê xwe bidimê ne gelek bê ez pê nahisim. Dê guncav bê ev germahî. Cemed jî wilo. Êşî gava zineka bixwazim wî biêşînim gava distê xwe hîdî hîdî bidimê min nahsê bes gava ez şehil bidimê wê behsê vê dê hişyarkirina wê nekê guncav e. Destpêkê vê hişyarkirineke guncav li çê bibe ji ber ku ev şaneya pêhesînê cemê pêşwazkirin çê bibe ya diwa gava pêşwazkirin li vê şaneya pêhesînê çê bû wê çi çê bê wê guhartin cemserbûna perka şaneyê de çê bê em zanin perka şaneyê cemserbûn tê de heye kengî tê guhartin gava hişyarkirin tê de çê bê gava ev hişyarkirin guncav bê wê guhartin jî cemserbûna perka şaneyê de çê bê gava siye gava Guhartin kete cemserbûnê li wê çi çêbê? Potansiyela çalakkirin. Lê li vê dê gavek heya behs nekirina karin jî ji we re bidin xuyakirin. Berî potansiyela çalakkirinê potansiyeleke destpêkê heye. Ewa destpêkê çi dike? Vê hişyarkirinê dike potansiyela çalakkirinê. Gava hişyarkirin guncav be. Yanî berî vê potansiyelê potansiyeleke dî heye ya destpêkê ya Em ji wê re jî dibêjin berî vê nakim kan bêjin û dûvra potansiyela çalakkirinê çê dibî. Ya çarê gava potansiyela çalakkirinê çê bû em dibêjin hişyarkirin çê bû li vê dî de herkoka sinerî çê bû. Gava herkoka sinerî çê bû wê. Nîşaneya sinerî de bimeşî wî herî ku dî wî çê navenda sinerî ji ber ku ji mir bidê xuya kirin ev hişyar kirin çi bû û ez ê çawa bersivdayînê jê re bidim. Me jî li vê dê ji min re karê xwe tê xuya kirin. Ev jî ewayê karê şaneyên pêhesînê bû. Karim ji we bêjim gavên wê çi ne? Ga ez dikarim bêjim hişyarkirina wê vê guncav bê yan ne guncav bê yan çi hişyarkirin bê ji min re guhartinê çê dikê vê em zanibin cemserbûna ferka şaneyê ya me berî niha jî birî çawa çêbû ji bo ez vê jî fêm bikim. Lê ji bîr nekin gava guhartin çê dibê çi cot vebin cowê iyonên sodyum vebin. Ber ku sodyum tevê hindirû de û li vê dê guhartin kemserbûnê de çê. Ev awayekî giştî ser pêşwazîkerên pêhesînê mênha. Pêşwazîkerên pêhesînê gorên xwezaya hişyarker her yek halê wê bidin xuyakirin. Destpêkê pêşwazîkerên kîmyayî. Me got pêşwazîkerên kîmyayî du cûrê wê hene yên bêhindanê û yê çîştin. Li vê wanê de em yê bêhindanê tenê bibin, em ê yên bêhindanê bibin, em ê bibînin pêşwazîkerên wê çawa. Niha pêşwazîkerina bêhindanê li poz de çê dibê. Poz de çi heye? Rûpişta cilmî ye zer. Hundir û da alvê cihî teqrîbî ye. Rûpişta çilmî ye zer heye li wir da çê dibê. Bêhindan destpêka wê çê dibê. Çi li wir de heye? Destpêka ji hundir û heta ji her mbanî. Destpêka wênakê heybereke çilmî heye. Heybera çilmî. Ev heybera çilmî çi wê hilbirînê li vikin hena hundir wê posta ew li vik bêjina wa li vikê boman vê heyberê hilbirînin hava cihê wan vê de ya ev in me di coya wê tê kûdê tê hindir dûra lê coya wê tê hindir û ji ber ku vê heybera çilmî bi hilbirînê karê wê çi ya gava molkulên bêhnê tên nav de dihelihê mana me got kîmyayî ya gava kîmyayî be vê bihelê ji ber ku şiyarî kir çê bê nav vê heybera çilmî de çi heye Li vê de bijan hene. Bijan yê çi ne? Ev bijan bijankên şaneyên sinerî ne. Bijankên şaneyên sinerî ne. Şaneya sinerî ev dengirê sêwê ya dawiya wênekê bijan hene. Ev bijan hejmara we nêzî 10 heya bîstaya li vê dê de gava ev molekûl nav vê heybera çilmî de hat helandin wê çi çê bibe? Ev bijan ku hişyarkirin tê de çêbê wê her ku bike sinerî çêkê wê çêkûdê wê herê navenda sinerî. Piştî li vê rê de li va bijankan da hişyarin kirin çêbû li nav heybera çirmî de wê li vê şaneyê re çê lê bêrin der ev şaneya sinerî awayê wê çawa ye diçim serî ye. Navê vê şaneyê tê gotin şaneyên Solkis. Ha gava dibêjim ew şaneyên pêşwazîkirina bêhndanê dikin bi lê de navê wa çi ye? Şaneyên Scholz. Şaneyên Scholz. Gava herkoka sinerî tê de çê dibê ev şaneya Scholz me got denderê sev gewdeya şaneya çê lîfê şaneya Scholz çê ev lîf çê digihê ku dê digihê cihekên piçûk hena li kûrê de felikên bihîndanê de ne. Ev felika bihîndanê. Felika bihîndan. Felika bihîndanê de ev şaneya sinerî ya di çemserî ya navê Scholz lîfa wênakê bi tenderê disa şaneke nû re tê girêdan ew şane jê re tê gotin şaneyên kuyênê rî. Ev şaneyên kuyênê rî lîfên wênakê sinerên bihîndanê ji min çêdike û ev sinerên bihîndanê çêmê jî ji bo ku bersivdayîn xuyakirina vê hişyarkirinê werê çêdibe. Ev beşên giştî ne çawa bihîndan çêdibe, heybera çilmî molkul nav de dihelihin, bijankên şaneya sinerî ya bihîndanê şaneyên şolkê hişyarkirin wa de çêdibe, ev şane du cemserî ne, çin digihin felika bihîndanê tê de bi şane nenûre têne girêdan ew şane navê wan şaneyê kwênê rî. Li vê dê de me sê navê nû kirin çi bûn? Livika Boman, şaneya Scholz û şaneya kwênê rî. Lê belê tiştine dî jî hene. Em dikarin behsa wan bikin. Li vê dê qata çilmiya, li vê dê qata şaneya ya, li vê qata şaneya de çi heye? Qateya bihîndanê jî dikarim bêjim ji ber ku şaneya bihîndanê tê de sê cûreyê şaneya tê de hene. Şana ewil ya me behs kirî şaneya sinerî ya bihîndanê, şaneya şortis. Ev şaneyên cem da bê mezin şaneyên alîkar in bi wara. Li vê dê şane nedî ji hene şaneyên bî ya tî yê bî ya tî karê wa çi çi cara şana sinerî bimrê te'belê bibe ew şana cihê wê cihê şaneke nû çêdike parve dibe û şaneke me ya sinerî ya bêhndanê ya şoltûs çê dike. Lê belê sê cûre jî li vir de hene em ê piştre bînin hata livkên boman jî dûvra pelika bêhndanê û çi tê de heye. Bêjin hejmara şaneyên Şoltiz digihê 100 milyonî nêzî 100 milyonî vilê de cihê wa ku diyar û pişta kilmî ya zer ya li hundir wê bê vilê de ya cihê wa jî hat xuya kirin. Ev nakê pêşwazîkerên kîmyayî yên bihîndanê îna li vê dê ya herî girîng navê va tiştên nû haviz bikim û bînim. Livkên boman karê wa çi ye, çi hilhilbirînê, şaneyên şoltiz karê wî çi ye, awayê wî çawa ye, ino bi cemseriya û şaneyên gonêrî ji li vê dê jî bên zanibin awayê wan jî çawa ye, şaneke sineriya pir cemseriya ji bo em bidin xuyakirin, lîfê wê çi çê dikin, sinera bêhndanê gava dibêjim ew çi şane ne, Lîfê wênakê sinera bêhndanê çê dikin bê zanibin ino ew şaneyên pir cemserî ne yên gonê Erê. Vê dê dawiya wana xwe bûn lê min pirsa jî ji we re bêjin çawa pirs gar pirsa ji we re jî derxin. Li vê dê de şaneyên pêhesînê çi ne û pêşwazîkerên pêhesînê ne çi çê dikin karê wê çawa çê dibe. Cûreyên pêşwazîkerên pêhesînê gorî cih cihê çêbûnê Bê win hejê hebin cudahiyê navbera cihê çêbûnê û xweziyaya hişyarker zanibin. Vê dê du cûre ne, li vê dê çar cûre ne. Li vê dê vê ez zanibim cudahiyê navbera her dika de çi ye, çima min got yê yekem û yê doyem. Li vê dê ji cûrê wa zanibim her yekemê li halê wa jî bibin. Awayê karê şaneyê pêhesînê çawa çêdibe gorî her çar gava. Pêşwazîkerên kîmyayî yên bêhindanê çawa çêdibe. Navê va jî hafiz ku merîkê karê wa jî zanibim. Wê dê tiştekî dî jî heye dibêjin her tim şaneyên bihîndanê tên guhartin. Dimirin zû dimirin. Emrê wa temenê wa kina. Çima? Ji ber ku şanena bîniyatî hene wa cihê wa dagirin. Çiqa bimirê jî adî ye ev şaneyên binyatî wa cihê wa dagirin. Vê dê min da dawiya wana xwe bûn û kêf û xweşî wa bigîn.